Silav roj baş, hevanno hevdarun te başın selametin. Ji Rojava Kurdistanê û meseleya provokasyonê heye dixwazim min agahiyan bu were parve bikim. Şerê li hember Îranê jî ji xwe Trump 48 saet wext da Îranê lê bersiva Îranê dereng nema. Îran dibêje eger piştî 48 saetan hûn êrişên ser binesaziya me ya enerjiyê bikin, elektrîka me zirar bibîne, dibe em jî mala we xirab bikin li rojhata navîn tu navendekî we wê sağ nemîne. Em jî enerjiya welatên hevkarên we bi temamî têk bibin dibêje Îran. Hevan aniha em diçin wanê polîsên dewleta Tirkiye tam li ber têketina Newroza Wanê pêşî li hevserokê me Tuncer Bakir hangirtiye nahêle bikeve ciyê Newrozê ez deng vekim xas bê hurmetiye ya ka deng li Kudrê Dönün. Naslame kontrolü. Provokasyon. Provokasyon. Zaten ağzını pis herife bak hele. Gelin. Ve helal ya Arkadaşlar êko xweşoj bu ewlekarî hatiye pêşiya pîrozbahiyê Newrozê cê Newroz lê tê pîrozkirin li Wanê hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî bi heyeta xwe re li wê derê bû xwaz bikeve hundir normal şertan de wextê ku mirov wekîl be li parlamentoya Tirkiye tu car nayê kontrol kirin. Normal nabe li gorî prosedûrê lê li wê derê hêzên ewlekariya Tirkiye li gorî dilê xwe ji bo ku piçûk bixin însanan dixwazin li ser wî bigerin. Ka tiştekî xirab li ser wî heye kêrekî, sîlehekî, tiştekî yani tu mirovekî xederî tu wextê bikevî nava Newrozê tu dikarî zirar bidî însana. Wê muamelê li hevserokê me dikin veya ji bo piçûk xistinê ye. Veya jî cureyekî provokasyonê ye. Rêzdar Tuncer Bakirhan jî rêna da provokasyonê çû di wesayîta xwe de sekiniye wesayîta Dem Partiyê otobüs ya ku pê hatiye di wê derê de disekine heta ku bi rayedaran re biaxife. Êdî ew şefê polîsan e û kesê ku mudaxale bikin. Yani ji rayedarên dewleta Tirkiye însanek medenî hebe mudaxaleyê rewşê bike. Ev bi vîya we em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin li wê derê jî provokasyonekî heye hevano. Provokasyona Rojavayê Kurdistanê em ji ber devê kendal em vegeriyan û zanin eger ev provokasyona duê warê pêk bihata bi sedan bi hezaran însanê me dikar û bihatine qetil kirin. Şerekên nû dikaribû dest pê bibiya li Rojava, li Qamişlo. Provokasyon li piş vê provokasyonê hêzên xêrnexwaz hene lê kî ne hêzên xêrnexwaz ez dibêjim çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye ne însanek ku dixwazin îro rewşa îro ya Rojavayê Kurdistanê jî bi temamî têk biçe ew hêzin ya dewleta Tirkiye tê de heye dewleta Tirkiye jî kîjan dewlet dixwazin rewşa îro ya Rojava jî bi temamî tune bikin. Hûn zanin beriya niha hatin Rojavayê Kurdistanê aniha di vê rewşê de wî jî naxwazin. Komkujiyekî pêk were lê ev hêzên xêrnexwaz tiştekî heye ji bîr dikin hevanno eger zirar bigêje Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê serhildarên mezin çê dibin binêrin doh dema ku ew heqaret li milletê me hate kirin belkî haye hineke vala jê tune ez ji we re dibêjim li Helebê piştî Newrozê însanê me wextê xwestin vegerin Efrînê çeteyan pêşî li wan girt erebê wan şikênandin, camê wan şikênandin, motorê wan şewitandin, ala Kurdistanê avetin erdê heqaret lê kirin, avetin bilningê xwe û li însanê me xistin. Li ser vê yekê jî li Qamişloyê însanê me rabûn ser piya
çun navenda asayişa grêdayê hêzên Şamê li wê derê wan jî erebeyên hêzên Şamê şikênandin. Ala wan anîn xwarê û mesele çi bû? Mesele bû destpêka şerê Kurd û Ereb. Em zanin li Hesekê jî gelek çeteyên Ereban xwe hazir kirin, xwestin êriş bikin. Yani wekî agahî ji were dibêjin. Doh êvarê rewş bi vî şiklî bû. Çi bû? Di aynî deqê de li Stenbolê bi hezara însanan rabûn ser piyan û dixwaze ez dîmen jî nîşanê bidim. Rabûn ser piyan piştgirî dan Kurdên ku bûn mağdûr, Kurdên ku bûn hedefa êrişan. Ev jî meşa li Stenbolê ye. Ev meşa Stenbolê ye. Bi qasî ku ez zanim, bi qasî ku ji me re hate gotin, di medya civakî de hate nivîsandin, bi vê meşê piştgirî dan Kurdên ku bûn hedef. Êdî çi qal rast te nizanim. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Yani beden nebe, eğer tu beden bî, muhakkak ve doğru were tê jî. العشائر مجلس قيادة قبيلة الجبور وقوات العشائر والقبائل العربية ندين ونستنكر ما فعلته عصابات قسد الانفصالية اليوم وقامت بتدنيس علم الجمهورية العربية السورية حيث أننا طلعنا منذ 15 عاما لرفع هذه الراية لرفع El tipam nere. Wana çi dibêjin? Dawa wan çi ye? Devre ji nav derkeve. Yani şerê Kurd û Ereb waxtê çê bibe hevanno em zirar dibînin. Dibe em rê nedin vê provokasyonê ji ber ku tiştekî menfaeta me tê tune ye. Menfaeta me hebe jî em ji xwe şer dûr bigirin. Newse ka İlham Ehmed çi dibêje? Doh gelek kesan daxuyanîdan Sîpan hemû jî got. Yani ev provokasyon e bi tu awayî divê em nekevin navê. Wezîra Karê Derve ya Rojava Kurdistanê İlham Ehmed daxwaz ji her du gelan kir Kurd, Ereb ji her cure şer û aloziyê xwe dûr bigirin. Di aynê demê de Waliyê Hesekê jî daxwaz kir ku rêz li sembolên neteweyî Sûriyê were girtin. Ez bawer dikim qesta sembolên neteweyî Kurdan jî dike. İlham Ehmed ragihand ku îsal cara ewil e cejna Newrozê li Sûriyê bawekî fermî tê pîroz kirin. Ev yek wekî nîşaneya pêkvejiyanê ya li herêmê pê nasê kir. İlham Ehmedê bang di her du gelan kir Kurd, Ereb di vê demê de bi aramî tev bigerin. Hewcehiya herêmê bi şerekê nû tune ye. Divê rê li ber her hewldanekê ku bixwaze aramiya herêmê xirab bike were girtin. Li aliyê din Waliyê Hesekê jî Nûreddîn Îsa Ehmed di peyamekî de daxwaz ji welatiyan kir ku rêz li sembolên niştimanî bigirin. Bi ruhekî berpirsyarî tev bigerin, neyîne provokasyonan. Waliyê Hesekê şiyarî da ku eger tevgereke neberpirsiyarî ya ku bibe sedema qelskirina yeketiyê ya ku bibe sebebê xirabkirina pêkvejiyana pêkhateyan yani hereketekî ku bikaribe gelan bîne hemberî hevûdû divê em van hereketan red bikin, şermezar bikin. Ev daxuyanî piştî wê cejna Newrozê hat li Şêx Mehsûdê Helebê hatibû li darxistin. Qazî 10,000 insan tevlî bibûn. Niha dema ku Kurd ji Helebê vegeriyan Efrînê li ser sînorê Til Rifat Ezazê ji aliyê bi dehan kesî ve hatin rawestandin. Êrişê ser wesayîtê wan hate kirin. Nûçeya taybet ya divî warî de doh bi şev me weke deqeya dawî ji were pêşkêş kir. Niha divê êrişê de heqaret çi bû? Ala Kurdistanê hate şîvûtandin. İnsan hatin lînç kirin. Mesela ji Erebê însanekî pêya dikî li ber jin û zarokî wî ji xwe re têra xwe lê didî. Piçûk dixînî. Destê çeteya dan sîlah heye. Li welatekî wisa qanûn tune be, nîzam tune be, ewlekarî tune be, mirov bi tedbîr tev digere. Mirov jî çek û sîlahê û çexê ser xwe digerîne, kaos derdikeve.
و دمه تو حساب خواه شخصی دخوازی جی انسانا هوانا لسودان جی شر و پفچون هیه لسودان دیری شل سر نخوشخانه اکی ده هری کم شیسو چارکس مرن یعنی هاتن کشتن بخاصی حیشتی کشی بریندار بونه لسودان evdeme ki درجه شرکی نافخویی هیه ریخستنین تندرو هنه انسان دروینن دیرکتور گشتی ریخستنا تندرستی جیهانی تدرو ادخونم پشراس کر راسته لسودانی لسر ناوندین تندرستی êrişê katiye pêkanîn. Li Sudanê ev demekî dirêj e wisa ye. Hema 3-4 salin her meh bi qasî 5-6 însan têne kuştin. Canan zêdetir. Duh bi şev derdora saet 12 şevê bû. 11-12 bû. Ji nişkeva nûçeyên lezgîn ketin ajansan, televîzyonan cihî da êrişan. Êrişek li ser bajarên İsraîlê hate li darxistin, heta du bajarên cuda bû. Cara yekem e sistema parastinê ya İsraîlê neket dewrê. Füze hat tam li nava malên sivîlan ket. Gelek însan êdî hatine kuştin, ne hatine kuştin lê İsraîl nîşan nade. Behsa 45 birîndaran tê kirin. Navnûçe wî heye dixwazim jara bêjim. Li vê derê de ya balkêş sistema parastinê a hewayê a İsraîlê çima neket dewrê. Di encama êrişa mûşekî yên Îranê de em nizanin Îranê êrişkirî nekiriye ew jî nediyar e. Yani dibe ku hin hêzên din ên provokatör êrişkiribin. Em bibêjin Îran e. Li bajarên Arad, Dîmonayê ên li başûrê İsraîlê bi dehan kes birîndar bûn. Gelek avahî xirab bûne. Normal fotoğrafê wan avahiyan hûn ser ekranên ha dibînin heye yani. Ji wan avahiya merû saxî nav filite. Lê behsa miriyan nayê kirin. Di roja 22 ya şerê bi Îranê re li başûrê İsraîlê êrişên dijwar ên mûşekên balîstîk pêk hatin. Li bajarê Aradê ji ber ku mûşek li avahiyan ket bi dehan kes birîndar bûn. Rewşa heft ji wan gelekî giran e. Eşkere bû ku di deqînên li nêzîkê santrala nukleerî ya Dîmonayê de rewşa zarokekî 12 salî gelekî giran e. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu derketa xifî piştî êrişan. Di beyanata xwe de dibêje ez bi şaredarê Aradê re axivîme nav wî Yaîr Mayan e. Li ser navê hemû welatiyên İsraîlê duayên me ji bo birîndaran hene me anîne ziman. Min ferman daye hemû yekîneyên hikûmetê ku di asta herî bilind e alîkariyê bişînin wan bajaran êdî zerar û ziyan çi ye tespît bikin. İnsanên birîndar rakin nexweşxaneya xwedî li wan derbikevin. Em bi biryarin li hemû enyan li dijminê xwe bixin dibêje Netanyahu. Netanyahu hêjî sax e ne? Wey sax e. Di vê navbirê de Wezîrê Perwerdeyiyê İsraîlê Yoav Kish ragihand ku piştî êrişan ji ber xeterî, ji ber riskên ewlehiyê rojên yekşem û duşemê yani îro û sibê li seranserê welêt li hemû dibistanan perwerdehiya rûbirû hatiye betalkirin. Perwerdeyî wê li ser dijîtalê bawekî online bidome. Hêzên esmanî yên İsraîlê wekî din fermandariya eniya navxweyî dest bi lêpirsînekê berfireh kirin ka bizanibin çima mûşekên li Arad û Dîmonayê ketine nehatine astenkirin. Sistema parastina hewayî çima neketiye dewrê aniha ekîbekî taybet vê mijarê lêkolîn dike. Mûşekên balîstîk yên xwedî serikên konvansiyonel ku bi sedan kîlo teqemenî dikarin hilgirin. Çawa di nava pergalên parastina esmanî ya piralî ya İsraîlê de derbasbûne hatine heta wê derê. Gelo Îranê di nava cihûyan de ji xwe re ajan sîxor çêkirine. Di nava wan mekanîzmayên parastina esmanî de. Çavkaniyê xwecihî yên li Aradê dan zanîn ku hine taxên bajêr avahiyên ku mûşek li wan ketine bi temamî bûne kabin. Xebatên lêgerînê rizgarkirinê didomin lê heta niha behsa kuştiyan nayê kirin. Başê em ê lê binêrin. Ya muhaqqaq yani ji wan dîmenan merû dinêre ji wan avahiyan însan sa nafilite.
Sistemên parasına asmanî yên İsraîlê dixistina mûşekên îradine xuyaye tek şûn ejberviyekê li 2 bajarokên başûrê İsraîlê zêdetirê 100 kes birîndar bûne. Tîmên rizgarkirinê ragihandin ku li bajarokê Eredê 75 kes birîndar bûne, rewşa 23 Ciwan gelekî giran e. Êrişên bi vî rengî zêde çê nebûne. Lê dome tiştekî dijî bihîst ku Îranê pêş da agahî daye cûhiyan İsraîliyan. Gotiye İsraîlê biterîkinin ez êrişê we bikim. Êdî tiştekî bû sûç nexistiye. Yani ji cûhiyan dixwaze İsraîlê temamî biterîkinin. İran hûzanin İsraîlê red dike. Hebûna İsraîlê red dike. Weke dewlet nas nake. Televizyona fermî ya Îranê beyan kir ku êrişa li Dîmonayê bersiva bombebarankirina saziyên nuklerî ya Netenzê ya li Îranê biye. Li Dîmonayê tê zanîn ku saziyeke nuklerî heye. Yani Îranê xwestiye heyfa xwe tola xwe bistîne. Di vê navberê de İmaratê ragihand ku Îranê êrişê wan kiriye. Ev êriş piştî wê yekê hat ku Tehranê şiyarî dabû ku ew giravê nêzîkê Tengavê Hormuzê ji bo êrişkirinê nayêne bikaranîn. Giravên Ebu Musa, girava tomba mezin dibin kontrola Îranê de ne, lêbelê İmarat wan wekî axa xwe dibîne. Di aynê demê de İmaratê li Dubayê newxweşxaneyekî İranî girtiye. Wezîrê Karê Derve yê welatê G7 jî ji Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Britanya û Amerîka pêktê Yeketiya Ewropayê jî daxwaza rawestandina êrişên Îranê yên li ser welatên rojhilata navîn kirin. Yani welatê G7 bi tevî welatên Yeketiya Ewropayê ji Îranê xwestine ku êrişê welatên rojhilata navîn neke. Kurdistan jî di nav da. Daxwaz kir ku ev êriş yekser bê şert werin rawestandin. Yani şert û şûr daneyne ji Îranê xwestine yani. Hûn zanin Yeketiya Ewropayê aniha di vî şerî de xwe bê alî nîşan dide. Naxwaze tevlî bibe. Dibe ku daxwaza Yeketiya Ewropayê were qebûlkirin ji aliyê Îranê ve. Çünkü pozisyon negirtin. Yani neketin nava şer. Dibe ku xatirekî wan hebe li cem Îranê. Wekî din rêxistina tenduristiya cîhanê jî karwanê bejahiyê ewil ji Dubayê şand Beyrûda paytexta Lublanê. Karwan ji 22 ton derman kelopelên tenduristiyê pêk dihat. Ji dema ku Hizbullah tevlî şer biye, İsraîlê bi dijwarî Lublan bombebaran kiriye. Li gorî agahiyên hikûmeta Lublanê heta niha zêdetirê 1000 kes hatine kuştin. Agahiyekî din jî heye, İran dibêje wan li balafireke İsraîlê xistiye. Ev jî agahiyekî çima girîng e, ji ber ku êdî balafir jî dikevin dewrê. Supayê pasteran ragihand ku wan li naverasta Îranê balafireke şer ya İsraîlê ya cûreyê F-16 xistiye. Li Îranê mûşekeke parasına esmanî ber bê balafireke wan ve hatiye avêtin. İsraîl dibêje wan li Îranê kargehên çêkirina perçeyên mûşekên balîstîk bombekirine. Niha rêxistina enerjiya nuklerî ya Îranê beyan kir ku di êrişên Amerîkayê İsraîlê de li tesîsa nuklerî ya Netenzê xistine. Rêxistinê beyan kir ku tûb belavbûna radyasyona nuklerî çênebiye. Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Nuklerî û her wiha Rusyayê şiyariya karesateke nuklerî dan. Dibe baldar bin. Êrişê deverên ku dikare zirar bide mirovahiyê nekin. Iraqê beyan kir piştî rawestandina 3 rojan wan dîsa dest bi wergirtina gaza Îranê kiriye. Hûn zanin gaz ji ber bombebarankirina saziyên Îranê hatibû rawestandin. Niha bi rêjeyekê sînordar be jî ev gaz ji nûva ji Îranê tê girtin. Iraq heqeten bi zorê dabû. İja di vê navberê de bînin bîra we Iraq û Başûrê Kurdistanê jî li hev kirine ku petrol di boriyên heyî de derbasî ceyhanê bibe, ji wê derê derbasî bazara dünyayê bibe. Ew meselekî din e. Lêbelê Iraqê aniha dest pê kiriye ji Îranê gaz digre. Çavkaniyekê Brîtanyê eşkere kir ku Îranê hewl daye êrişê baregeha leşkerî ya hevpar ya Amerîka Brîtanyayê bike li girava Diego Garciayê.
Ev grav li Okyanusa Hindiye li êriş bi ser reketiye. Baregeh 4000 kilometre dûrî Îranê ye. Wezîrê Parastinê yê İsraîl kat şiyarî da wê ji roja yekşemî ve İsraîl û Amerîka asta êrişên xwe mezin bikin. Baş e? Yani xuya ye piştî 48 saet û wexta ku Trump daye Îranê eger temam bibe şer wê mezin bibe. Helwesta Îranê jî heye. Helwesta Îranê vekiriye. Yani dibêje eger hûn êrişî me bikin em ê jî rehet nesekinin. Em ê jî bersiva xwe bidin. Serokê Amerîkayê Donald Trump şiyariyeke tund da Îranê divê di nava 48 saetan de dengava Hormuzê veke. Trump got eger İran bi temamî û bê metirsiyê ji niha ve heta 48 saetan dengava Hormuzê veneke Amerîka û êrişê santralên cuda yên elektrîkê yên Îranê bike. û hemû santralên elektrîkê yên li Îranê ew ê ji holê rake. Wê demê cara yekeme Amerîka bawekî vekirî zirar dide sivîlan. Ji ber ku wextê ku tu zirar bidî elektrîkê, santrala elektrîkê û ya avê çawa dewleta Tirkiye li Rojava dike, tu zirar didî sivîlan. Êdî derdê te ne bi rêveberiyê re ye, derdê te bi millet re ye. Wê demê kaos derdikeve milletê Îranê bi temamî radibe serpiya li hemberî şer. Millet wê bikeve nava şer. Wê millet rabe serpiya li hember Amerîkayê. Yani êdî ew ê xwedî li rêveberiya xwe derbikevin. Yani kes ranabe nabêje di rûyê rêveberiyê de Amerîkayê li santrala me xistiye. Amerîka dikare li santralê nexe ji ber ku ev santralên elektrîk û avê xizmetê ji sivîlan re dikin. Yani Trump dibêje eger İran bê şert û merc di nava 48 saetan de dengava Hormuzê veneke ji gemiya ra, ji keştiya ra, ji enerjiyê ra, ji çûna hatinê re Amerîka û êrişê santralên cuda yên elektrîkê yên Îranê bike û wana ji holê rabike. Trump beyan kir eger ew tengav neyê vekirin em ê destpêkê ji santralên mezin dest pê bikin. Ji xeynî Amerîkayê 22 welatan girtina tengava Hormuzê ya ji aliyê Îranê ve bi tundî şermezar kirin. Hevan tengava Hormuzê giringiya wê hûn dizanin. Hûn bixwazin li ser fotoğraf jê nîşanê ve bidim. Wextê ku yani sedî 20 enerjiya temamê dünyayê a ji vê dirê tê. Ji Erebistana Suedî veya Iraqê, ji Iraqê tê û ji vê derê ev der kontrola Îranê de ye. A vê derê tonkî girav hene. İja İmarat dibêje ev girav aydê axa me ne, İran dibe aydê axa me ne kontrol dikin. Îranê ev der aniha hemî mayîn kiriye. Di binê avê de mayîn kiriye. Keştiyekî bê kontrol derbas bibe İran dikare wan mayîna biteqîne. İja eger keştî nikaribin biçin Çîn, welatên Asyayê, Hindistan di nav de gelek welat zirar dibînin. Hevan ekonomiya wan ser û bin dibe. Aniha petrola Ewropayê jî biha biye ji niha ve. Velhasıl mesele hinek ev e. Ez vê dayînim aliyekî me mesele fehm kir hevan. Tamam. Tişta ku me fehm nekiriye mantıqa insanan ya şerxwaz e. Ez pir kêfxweşim ku ez însanekî antimilitarîstim hema ji salan nodî vir ve antimilitarîstim. Emrê xwe de min çê ku sîlah nexisiye destê xwe ez pê serbilindim. Ew alet tê ku bikaribe însanek bikuje mafî wê jiyanê ji dest bigire. Li ser xwe nagerînim, bikar nayînim. Hûn ê bibêjin di dewa Kurd da tu çawa dikarî tê bikuşî û antimilitarîst bî. Antimilitarîst yani li dijî şerim, li dijî malzemeyê şerim, li dijî mantıqa eskerî me. Mantıqa eskerî jî hez nakim. Ji bu meseleye nikarim bibim şoreşgerekî. Çünkü şoreşger tekilî wan ê yerarşîk heye.
tekli yerarşik nikarim ragirim. Nikarim kabul bikim. Ji ber vî ez rojnamegeriya serbixwe tercih dikim. Çünkü tu ser xwe kesî naxwazî. Tu azadî. Azadî xweş e. Tu li gorî rêgezê xwe ê şexsî li gorî prensîbê xwe ê şexsî tevdigerê. Prensîbê te şexsî de jî antimilîtarizm heye. Parastina mirovan heye. Parastina heywanan, ekolojî heye. Medeniyet heye. Nizanim yani ez nabêjim ez ji her kesî medenîtirim lê medenî tu wextê medenî dibî yani tu dixwazî bibî sivîl. Sivîlbûn. Ez mesela sivîlbûnê de dibêjim medenî bûn. Yani ji dijwariyê hez nakim. Dijwarî ne tenê ew e ku mirov çek û sîleh bikarbîne yan jî şiddetê bikarbîne. Dijwarî di gotinê de jî dijwarî ye. Mesela tu rabî heqaret li însanekî bikî. Ew jî şiddet e. Tu fîzîkî şiddet nikarî bikarbînî çünkü dawe li hember te vedibe. Tu radibî bi devê xwe, bi zimanê xwe şiddetê dikî. Ew jî nexweş e. Îje em li dijî wî jî ne. Em însanên militarîst Partiya antimilitaristên Kurdistanê. Tiştê ku se çê nabe ne? Partiya antimilitaristên Kurdistanê em nikarin ava bikin gelo. Na çünkü em li dijî partîbûnê ne jî. Ême dibe koma me hebe. Yani antimilitarizm bu xwe felsefeyekî ye. Pêdivî bi partîbûnê tune ye. Her insanê ku wê felsefê qebûl bike temam e. Îja niha zamanekî di televizyonê de dixebitîm hevalekî min ê salan yani belkî 25 sal em bevre xebitîn. Wextê min digot ez antimilitarîstim digot çî şê helvê derê wê demê. Ka ev der saziyekî yani xwedî mantıqa şer e. Çawa tu dikarî kar bikî vê derê. Min digot rojekî wê herkes bibe antimilitarîst. Xeta me xetekî diyar e antimilitarizm û herkes were ser vê xetê. Îje ana ez nizanim ew hevalê ku ji min re digot çî şê te helvê derê gelo îro rewşa wî çawa ye? Gelo ew jî bû antimilitarîst yan na nizanim. Yani hûn ê bibêjin însanên antimilitarîst çawa dikarin xwe biparêzin? Hevan em xwe naparêzin. Çünkü însan pir zû dikare were kuştin. Tu xwe biparêzî jî dikarî werî kuştin. Ji bo parastina felsefeya xwe îcab nake tu însana bikujî. Çek û sîleh piranî ji bo xwe parastinê mirov nagire. Mirov ji bo bikuje çek û sîleh digire ser xwe. Yani ji bo tu xwe biparêzî dibe tu bikaribî însanên hemberî xwe bê tesîr bikî. Yani bînî asteyekî wisa ku êrişê te neke. Yani nikare êrişê te bike. Yani niha mesela di vê rewşê de eger ez şiddetê bikar neynim, ez heqaretê li însanekî nekim, ez tenê felsefeya xwe bibêjim, şîretê li însana bikim û tiştê xweş, tiştê sivîl, tiştê medenî pêşniyazê însana bikim, kî radibe tê ji min nefret dike û kî dixwaze min ji holê rake bê tesîr bike mesela. Yani ez di wê çarçovê de dibêjim însanên antimilitarîst hewcedariya wan bi parastinê jî çê nabe. Nizanim belkî ez şaşim gelo. Ka ez fikrê me merex dikim. Ka ez nûçe pêşkêş kim paşê min dikarî bu ara sohbet bikira ya rastî. Bersiva Îranê dereng nema hevanno li hember vî daxuyaniya 48 saet ya Donald Trump dibêje li gorî medya Îranê tabî yekînên şeriyê hêzên çekdariyên Îranê şiyarî da ku eger êrişeke muhtemel li ser binesaziya enerjiyê sotemeniyê ya welat were kirin çawa ku Donald Trump dibêje eger binesaziya me ya elektrîkê hedef were girtin em ê jî bersivekî pir tund bidin em ê jî binesaziya enerjiyê ya dewletê yekbû yên Amerîkayê yên li herêmê bikin hedef. Ya Newroza Stenbolê îro heye hevanno ji bîr nekin hevalê me Stenbolê dikarin biçin aniha dest pê kiriye welatiyên Kurdên Stenbolê goh nadin baranê jî ana baran heye li Stenbolê hevanno. Yani baran do li Amedê baran barî dîsa jî însan qelebalix bûn. Ya ser medya civakî dibêjin
Kurdan Newrozê netice bu fotoğraf falan filan parvetkin ama qasî ku min dî televizyonda gelek insan hebûn. Belki jî fotoğrafên beriya kombûnê parvekiribin li ser medya civakî. Ez bêjim qey nexira bû. Yani do hakikaten Frankfurt tijî bû, Bonn tijî bû, Amed tijî bû, îro jî li Wanê heye, li Stenbolê heye. Em binêrin ka wê çawa derbas bibe. Tabii baran heye, baran hebe zehmet e. Anaha paraniye temaşevanê min li Stenbolê ne? Ew aniha li Kurdan Newrozê ne? Ew herî kîne wê derê, ew di vegerê de li me temaşe dikir, zanim. Ji wara silav û hirmetê xwe dişînim, kes li peyama we binêrim, va mesela antimilitarizmê de we çi gotiye? Rojekî wê herkes bibe antimilitarist. Dünya bê militarizm xweştir e. Ya şiddet pîs e, şiddet. Baş evan ez xatir ji we dixwazim, saetên pêş de hêvî dikim bu yerên pir xirab dernekeve, lê bu yerên nû çê bibin ez hema dikevim weşana zendî bu were parve dikim. Xatirê we silav re.